Hevşaredarê me dest bi xizmeta vî gelî kirin. Ew xizmeta sed salan e vî gelî re nehatiye kirin, yek bi yek pêk tane. Mixabin pergala nijadperest nexwest ku hevşaredarê me xizmetê gelê me re bikin, nexwestin ew gela bigihîje xizmeta îrada vî gelî gasp kirin, qayûm avêtin ser îrada Seravê. Gelê Seravê sala 2019 bersiveke daha xurttir da, car din şaredariya Seravê stand. Disa pergala nijadperest, disa îrada gelê me qebûl nekir, 2019 disa îrada gelê Seravê binpê kir û gasp kirin, qayûm avêtin. Gelê Wanê, gelê Seravê sondek xwaribû. Ev sond jî gotin heta ku em ser vê axê jiyan bikin, em çi wexta rê nadin ku kesê îrada gelê me gasp bike em rê nadin. Sala 2024 şaredariyê Wanê tevahî 14 şaredarî hemû car bi îrada xwe dest xist, bersiveke dîrokî da her kesî. Dinyayê de, Tirkiyeyê de ti mînakek we tune ye. Hemû şaredariyê xwe gel bi xwe xwe bistîne û îrada xwe xwedî derkeve. Ama mixabin disa pergala nijadperest bêtehemuliyeke din jî kir, serî da şaredariya me ya Miksê, dûra jî şaredariya me ya şaredariya bajarê mezin gasp kir. Armanc bila xizmet negihîje gelê me. Bila her tim angorî xwe bi gorî berjewendiyê xwe wan saziya xwe re rê biheve. Eger mirov gel gelê xwe bîtit, eger mirov xebatên xwe, kiryarên xwe, plansaziyên xwe gel gelê xwe biketin, gel rêxistinên xwe biketin, gel jinan, gel civanan, gel dayikan biketin, çenda tehdarî baskî ser ve hebît jî dîsa jî hûn xebateke pîroz pêş têxin. Îro ke gundê Şerefxanê mala gel hatiye avakirin, pir mala gel ya pir armanc, ev e xebateke pir pîroz e. Ev e bingehîna tekoşîna me ye. Ev e bingehîna fikriyata me ye. Lewra em çi dibêjin? Em dibêjin ev partiye, ev tevgere ya gel e. Her derekê tu biya hikmê gel hebîtin. Tu biya gel gel biryar bê dayîn. Tu biya gel gel rêveberî bê kirin. Tu biya gel hesab bipirsitin. Tu biya gel denetmiş biketin. Eger ewle bêne kirin, yanî xebateke komînal, xebateke aqileke hevpar, aqileke şirîk, aqileke kolektîf jiyan bidome, ê serkeftin hebîtin. Bi hindê îro ke ev xebate gor fikriyata me jî ji bo pêşeroja me jî xebateke pîroz e. Lewra hevalê me jî anî ziman pêvajoyek hatiye destpêkirin. 27 Sibatê Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Öcalan aştiya bangawaziya aştî û civaka demokratîk kir. Rast e aştî pêwîst e, aştî heq e, lê tuya em. Civakeke demokratîk jî ava bike, înşa bike. Ev çi ye? Civaka demokratîk mana wê çi ye? Gel her derekê serdest bitin. Hukmê gel hebîtin. Gel bi xwe rêve bibetin. Bingehîna wê jî jiyaneke komînal e. Ev e çanda kurdîniyê de jî heye. Tê bîra we rihspiyên me navme dane, dizanin. Ev jiyana komînal berê heta nihe bingehîna çanda me de, kevneşopiya me de zaten hebû. Evet, değerli halkımız gerçekten bugün hem gururluyuz hem de heyecanlıyız. Bugün burada bir araya gelmemizin nedeni sadece bir binanın, bir yapının açılışı değildir. Aynı zamanda birlikte omuz omuza imece ruhunun ve ortak aklın meyvesidir bir araya gelmemizin sebebi. Bizler demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü paradigmamızı esas alarak yerel yönetimler modelini, pratiğini ve yerel yönetimler anlamında devrimler yapan Edip Solmazlar'dan, Fikri Sönmezler'den miraslarını devralarak yürütmeye çalışıyoruz. Bu halk evleri Ordu Fatsa Belediye Başkanlığı yapan 68 kuşağı rahmetli Fikri Sönmez'den almaktayız. Buradaki en temel amaç komünel anlayışı, birlikteliği sağlamaktır. Bireysel çıkışlardan çok ortak kararlar, ortak sorumluluklar hakim olmaktadır. Bu halk evleri bizlerin ve çok değerli halkımızın çabalarıyla komünel ve imece usulüyle yapılmıştır.